Li ser vê civînê birêz Efram Îshaq ku cîgirê hevserokên MSD'ê ye û di civînê de jî amade bû, ji bajarê Qamişlo mêvanê me ye. Birêz êvar baş, spas hûn mêvanê Rûdawê ne. Ji danûstandinên we li gel rêveberiya niha ya Sûriyê ez ê dest pê bikim, di civînê de çawa ev yek hate nirxandin? Êvar baş bo we û hemû bînerên Rûdawê û spas bo vê mêvandariyê. Ev civîn civîneke nîmçe dewrî ye di navbera saziyên HSD û Rêveberiya Xweser û MSD'ê de. HSD û Rêveberiya Xweser Li ser astê Bakur Rojhilatê Sûriyê kar dike lê MSD li ser astê hemû Sûriyê kar diket û kesatiyên tevaya Sûriyê tê de ne. Lewra me bas li babetên tevaya Sûriyê kir. Di nava guftûgoyan de bas li Mezlûm Ebdî bas li civîna xwe ya digel Ehmed Şerih kir. Û gelek xalên erênî hebûn rêkeftin li ser hatiye kirin. Yek ji wan pêkînana lijnekê bû. Giftigo ser doxê giştî rewşa giştî bi giştî hate kirin û HSD Di navbera civîna di navbera Mezlûm Ebdî û Ehmed Şer'a de te got di civînê de Mezlûm Ebdê behsa naveroka civîna xwe li gel Ehmed Şer'a kiriye û rêkeftin li ser çend xalan hatiye kirin weke çi? Li ser çi li hev kirine? Giftugo bi giştî bû li ser hemû pirsên giştî li ser rewşa HSD, Rêveberiya Xweser, Bakur û Rojhilatê Sûriyê, di nava Sûriyê bi tevahî de rewş çawa ye, bas li van hemûyan hate kirin. Piştî demijmêrek yan demijmêr û nîvan rêkeftin hate kirin di navbera aliyên beşdarbûyî di civînê de ku lîjneke serbazî bihête Pêkînan bo giftugokirin li ser rewşa Kanê Hesede bi çi awayî bimîne digel Wezareta Bergirî ya Sûriyeya nû. Herwisa bas li babetên din yên navçe hate kirin. Lê heta niha ev lîjne nehatiye çalakkirin. Ev her du komîte nehatine aktîvkirin. Rêkeftin hate kirin. Ji ber hebûna destwerdanên derekî û rêgirîkirin li van destwerdanan civîn dê berdewam bin û demê dahatî de dê civîn hebin bo çalakkirina wan herdu komîteyan. Di rojên bê de wê civîn di navbera kê û kê de hebe? Dê civîn bi heman awayî be digel navbera Mezlûm Ebdî û Ehmed Şerah da ku guftugoyê li ser wan tişta bikin yên civîna yekê de ser rêkeftîn. Xişteyekê demkî niye lê necivîna wan lîjnan delîl e li ser wê çendê ku pêwîst e civînek din hebî da ku rêkeftineke dawî bête kirin. Min çi zanyarî nîne li ser demê civîna bihêtin lê civîn dê hebin bo guftûgokirin li ser wê çendê ya ku berê niha rêkeftin ser hate kirin. Xalên lihevkirinê çi ne û xalên nakokiyê çi ne? Xalên nakokiyê nakokiyên aloz nîne. Lê her du aliyan bîrokeyên cuda hene. Ehmed Şerih bi bawera wî çend e ku pêwîst e Hesedê bibîte beşek li Wezareta Bergiriya Sûriyê û wek grûpên din yên çekdar. Hindek grûp bihêne hilweşandin û Bakur Rojhilatê Sûriyê li bin fermandeyiya jûrên operasyonên Dîmeşqê be. Herwesa Mezlûm Ebdî bas li rewşa rêveberiya xweser kir ku hindek sazî li wê çendê ne û HSD li pêkhateyên navçeyê pêk hatine û taybetmendiya xwe heye û daxwaz kiribû ku û ku HSD nehête hilweşandin lê bibîte beşek ji Wezareta Bergiriyê çûnku van damezrawe û saziyan diparêzin û ev hemû dê bine babetên gotûbêjên lîjneyan lê her du alî ser wê çendê ser wê çendê rêkkeftine ku giftûgo berdewam bin bi awayekî erênî li bin seywana welatê Sûrî ev giftûgo berdewam bin û Bakur Rojhilatê Sûriyê beşeke ji Sûriyê û Mezlûm Ebdî hawra bû gel wê çendê ku her proseyeke siyasî di nava Sûriyê de hebîtin Bakur Rojhilatê Sûriyê dê beşek be ji wê proseyê û ji wan rêkeftinan û babeta nasnameya nasnameya niştimanî û serweriya welatê hîç nakokiyek li ser nîne. Çi nîqaş hatiye kirin di navbera her du aliyan de? Babetê wê neftê ku li ew nefta ku li Bakurê Rojhilatê Sûriyê heye li Romêlan û Direzor û Kêlgeha Omer hemû ev babete dê li se ji bal lîjneyeke siyasî giftûgo li ser hêne kirin. Ew lîjna ku rêkeftin li ser hatiye kirin bihête pêk înan. Di nava lîjnê de kesên pispor û taybetmend hene da ku gotûbêjan ser vê çendê bikin. Rêkeftin hatiye kirin ku ev e beşek ji gotûbêjên komîteyan ku lîjnê. Bo navçeyên din yên Sûriyê? Di vê demê de bi rastî min bi xwe zanyarî nîne ka aya hîç neftek hatiye şandin an ne. Tenanet di ser rêyan jî min tiştek wisa nedîtiye ku biçite derveyî navçeyên Bakur Rojhilatê Sûriyê. Nerîna Ehmed Şera di derbarê Kurdan de û mafê pêkhateyan bi giştî û yên Kurd jî di nav de li Sûriyê çi ye? Ya ku peywendî bi pêkhateyên Bakurê Rojhilatê Sûriyê ve heye. Dîtina wî bi heman dîtina Mezlûm Ebdî ye. Ew dibêjin ku ev pêkhate pêkhateyên resenên Sûriyê ne û pirsgirêka Kurdî li Sûriyê pêwîst e bihête çareserkirin wekû nasname û nasnameya Kurdî bihête çespandin û nasnameya Siryanî û pêkhateyên yên din yên Sûrî jî bihêne parastin û di nava destûrî de bihêne baskirin û parastin û mafên wan bihêne desteberkirin. Ew gelên li vê derê ne gelên resenên navçeyê ne û bi taybetî jî berêz Ehmed Şerih tekez li wê çendê kir ku pêkhateyên navçeyê beşek in ji gelê Sûrî û vê çendê nakokî li ser niye. Û zêdetirî yek car Ehmed Şerih bas li rewşa Kurdan kiriye. Hemû bas li wê çendê dikin ku ev pirsgirêke bêne çareserkirin. Ehmed Şer'ne navendiyê qebûl dike? هلا بكل صراحة يعني لم يتطرق الموضوع على هذا Babet nehate ser vê şêwazê dewletê ka ci çawa dahatî de bihête çêkirin. Bas li van çendan nehate kirin. Bas li gelek tiştan hate kirin lê bas li heykelê dewletê, şêwazê birêvebirinê û aya ka dê merkezî bît, la merkezî bît yan bi awayekî din bît bas li vê çendê nehate kirin. Lê bas li vê çendê hate kirin ku ev tiştên tin ku hatine baskirin ya ya ku dihête baskirin dê di korbenda niştîmanî de hête baskirin li ser vê çendê ka dê şêwaz dewletê bi çawa be di çend meh û hefteyên bê de. Hûn weke mesedê heta niha têkilî bi we re hatiye kirin ji bo ku hûn beşdarî wê. Kongreya Diyaloga Niştîmanî bibin? Heta niha ne Mesedê ne hêzên siyasî yê seranserî Sûriyê tenanet sazî û hevpeymanî yên opozisyonên din jî nehatine bangêşkirin bo giftûgoyê. Li gorî axiftinên Ehmed Şerih û beyannameyên Dîmeşqê, Kongre dihête sazkirin û dê dawetnameyên şexsî hêne şandin bo her layenekî. Lê pêwîst e daxwaz ji partiyên siyasî bihête kirin, ji layenên siyasî bihête kirin ku ew beşdar bin. Em wekû HSD, wekû Bakur û Rojhilatê Sûriyê daxwaz dikin ku guftûgo li ser tevaya rewşa Sûriyê bikin, ne bi tenê navçeya xwe. Û sedemê taxîrbûna vê kongreyê ew e ku heta niha nehatine daxwazkirin ev kesên ku pêwîst e beşdar bin. Bawera min pêwîst e bîr li vê çendê bête kirin û beşdarnebûna hêzên siyasî diyar ketin ku kongre kêm û kasî tê de hebin. Di civînê de Mezlûm Ebdî behsa civîna xwe ya li gel Serok Barzanî kir. Bêguman birêz Mezlûm bi temamî bas li wê çendê kir ka çi çêbûye. Ya yekê bas li serdana nwênerê birêz Serok Mesûd Barzanî kir. Herwesa bi temamî bas li civîna xwe ya li gel birêz Mesûd Barzanî kir û ka wan bas li çi kiriye digel Mezlûm Ebdî û bas wê çendê kir ku civîneke erênî bû û geşbîniyeke zêde heye û ev civîna wan civîneke dîrokî ye û encamên wê dê rengvedan hebe li ser gelê Kurdî li tevaya navçê û gelên din jî yên navçê û got ku Ew geşbîn e bi civîna xwe digel Birêz Mesûd Barzanî bo çareserkirina ew nakokiyên di navbera Kurdên li Sûriyê de heye û rêkeftin hatiye kirin ku êk şand bihête pêkînan bo nûneratîkirina Kurdan di giftûgoyên bihêt de yên Sûriyê. Herwesa Birêz Mezlûm Ebdî bas li wê çendê kir di gotûbêjên xwe de digel Mesûd Barzanî û serkirdeyên Herêma Kurdistanê pêwîst e ew gotûbêj berdewam bin da ku hemû pirsgirêkên hene bihêne çareserkirin û got di çend rojên bihêt de dê civînek din hebe di navbera ENKS û PNK'ê de li Sûriyê. Da ku guftûgo guftûgoyê ser encamên civîna xwe digel Mesûd Barzanî bikin. Di navbera her du aliyên Kurdî de. Bawera min babet dê bi wî awayî be, dê civînek hête kirin di navbera her du aliyan de û Mesrûm Ebdî jî dê beşdar be. Nexêr heta niha nehatiye diyarîkirin, dem nehatiye diyarîkirin. Lê ya ku em dizanin li gorî wê çendê desteya serokayetî ya ENKS'ê bi serdanekê li Herêma Kurdistanê bûn û digel Birêz Mesûd Barzanî axivîn û li ser wê çendê dimîne aye çi rêkeftin dihête kirin li ser demî lê heta niha hîç demek nehatiye baskirin ji aliyê Mezlûm Ebdî ve lê demekê nêz de dê be. Gelekî spas bo te Birêz Efram Îshaq, cîgirê hevserokên MSD'ê ji bajarê Qamişlo tu mêvanê me bûyî. Şukran li elkum. Tu bi xêr hatî.